Navê min Tirkiye. Navê siwagê min Îldem. Doxum yanê min ez li Stilîlê li Aqarsu ez çêbûme. Ez wî çaxê zarok bûm. Mekteb der tune bû. Em diçûn ber karan, em diçûn ber rez, em diçûn ber dehlê. Em diketin avê, çem hebû, dehl hebû, bexçe hebû. Me hinar dixwarin, me hecîr dixwarin, me erik dixwarin, me sêv dixwarin heya êvarê em ji xwe pê me pê wexta xwe derbas dikir. Îcar rokê em çûn ber kara, midî midîr û çawîş hatin bi serê karkî me girtin em zarok bûn, em deh zarok bûn. Em giriyan me got ma tê çilo bi ku gola zê karê we bi min ji xwe re şer cêkim. Em jî giriyan me got wila em karê xwe nadin we. Îcar rehma Xwedê lo meta Muhemed gişî bi li apê Mûsa bi, Mûsa Eynter. Min dî hat got layê min got ma me'er hakî we, gur hakî karkê we ma ji çi rûn digirîn. Me got apê Mûsa bi Xwedê hatin û gotin mê karkê we şer cêkin em jî nadin wan û em digirîn. Min dî çû ji çawîş re got, got van zaroka got tu çilo qîmîş wan dikin tu dibê zê karê we bibin şer cêkim. Êvarî her nav pez perê te hene her ji xwe re karkî bikir û şer jî. Rabû karê me berda. Karê me berda em jî hebkê mûlo ji xwe re pê bi karkê xwe şabûn me got va karê me nebirin. Em êvarî hatin malê ya min got la min got ma ji bo çi hûn giriyan me got yadê bi Xwedê hal hikûmetê çawîş û xalê Mûsa ji vê heya vê yî. Îca em ê biçûna ber kara Em diçûn me ji xwe re xanîk çêdikirin, me ji xwe re olîk çêdikirin, me ji xwe re pê şa dibûn. Heya êvarî gidbû êvar me nigê xwe lê dixist, me xera dikir û em dihatin malê. Îca em dihatin malê em ji haw haw didiketin. Em radizdan îca sibehê ya me ban me dikir, em ji xew re nedibûn. Digot lawo digot rabin hem ber dehlê hem ber kara. Ê destê me ji xewê nedibû em dibetilîn. Hingê em bi wan dadiketin em dibetilîn. Îca piştî wî çaxê emrê min bû heft sal. Îca mekteb li tu dera tune bû. Rabû mekteb hatin li gundê me li Stilîlê çêkirin. Mekteb li wir ava kirin, bang kirin got zarokê xwe hecê erbabê mektebê got werîn li mektebê em ê wan qeyd bikin. Giha me, bavê me, ahlê me, aîla me got ev çi, got ev çi mesele yê? Got mekteb çi, got me çilo wan têxin mektebê? Rabû em neşandin. Em neşandin rokê îca çawîş û midîr û mielim û muxtar nav gund digeriya. Got ê ge erbabê mektebê hûn wan qeyd nekin got 500 wereqe hûn ê cezê bidin. Îma îca wê kê 500 wereqî cezê bide? Îca ji wilo di bin mecbûriyê de em çûn em qeyd kirin. Îca ez bûm û Hemdiya xwe min bû û Behiya bû. Ji gişa got wila em ê vê qeyd bikin. Rabû ez qeyd kirim. Ez qeyd kirim em nizanin bê defter çi ne bê qelem çi ne em çi zanin. Got deftera bikin me çû ji xwe defter kirî me qelem kirî. Wî çaxê rehmetiya xaltîka min jî terzî bû. Ez çûme bi ê ênlikê min ji xwe kirî min bir ba xaltîka xwe we kana tê bîra min. Min got xaltîka heya tu nedirû û ez li xwe nekim ez narim. Got la vayê zaroka berî yê te nim got nav Xwedê tê berî ê min bidirû. Rabû xaltîka min dirû tûl min kir û yaqa min jî xistê min û ez hatim bû sibeh min çûn mektebê. Em çûn mektebê piyan sala min xwend. Piyan sala min xwend îca textor li Nisêbînê bû. Textor got bela bê ber destê min. Ez çûm ez heft sala jî li ber destê textor mam. Ez ê bi hemşîre bûma û mala bavê min malbatê qebûl nakirin. Got hîç em qebûl nakin. Textor got dev jê bigerin gunah e. Wê bibe ji xwe me kêm meslekê xwe got e bedenê Xwedê got em qebûl nakin. Rabû ez jê derxistim. Ez jê derxistim ez hatim. Ez hatim emrê min bû 20. Bû 20 sal. Û rokê hevalê min birê wî na ji xwe re yek ji gundê me xwest. Rabû hatin nîşanya wî. Hatin nîşanya wê me jî em dil ketin hev me hevdû revand. Me hevdû eciban em reviyan em hatin. Em hatin li koçera rast hatin. Dî du pîrekên wan derketin pêşiya me. Li çepka xistin ji dile min got wila got tu herod vir re hat ben zanîbû tiştik di te heye. Got îca vê carê va te hevala xwe anî ser xêrê bûn her du wek hev in. Hûn diyaşê hev de nin boyê we wek hev in. Rabû em birin hundirê şikeftê. Em birin têr nan jî nan da me, me nanê wan jî xwar qeymax anî, nîvişk anîn, mast anî, me têr nanê xwe xwar û me da dû hev em hat. Îca hatibûn bûkê, bûk jî ma, bûk jî li gund ba. Îca xesta min digot wa wey dê digot wê îca bûkê ji me bistînin, wê bûka me ji me bistînin û îca li hev geriyan got mêhan jê bistînin. Ê got me mêhan çi bikin em herin cî wê bê min bi kêf û reza xwe revangê û emrê wê timam e û em ê kolî poşman em ê veger. Hema enî îsî çûne xêrî şev bibînin û ma mêhan çilo bikin. Û rebû em jî hatin. Em hatin em gihan wan şikefta me têr nanê xwe xwar û em hatin. Em hatin gihan perrê gund îca wilo mehsere hebûn, mehserê berî ê gitirî tê dieciqandin. Tije av bûbû min jî min got ma av li gundê we heye avî guarê got avî em çûn ser me got kanî got va ye em çûn mehserek tije av bû min jî got qey bi rakanî. Ê min got ka dehlê we bexçeya got ew jî di pişt qut de ne. Ema tu digêr biftile got ew jî dehl û bexçe ne. Halbûkî tiştik tune bû. Wela em hatin malê. Em hatin malê îca lawkikî tiyê me hebû a wilo bû goz birçî me. Rabû min nanê şikeva lê xist û min xwarin çêkir û heya gi xêlî hat ji xwe re nanê xwe xwarin û wila bûka me jî hat, bûka di jî hat em bû du di. Îca rehma Xwedê li umeta Muhemed gişî bil miriyê te bixe Samit got, Gaza vê lotka davê, gaza vê ji her du aliya di virkê davêje. Wilo di strana wê bû. Û rebû eman. Eman apê Mûsa hat dawa me çêkir wê çaxê bi 3000 wereqî çêkir. Îca apê Mûsa digot law digot wila ku ne hûn bûna digot min tu carî wilo çê nedikir. Dawa kesî wî çaxê çê nedikirin. Û rabû eman. Eman li gund, eman li gund Xwedê keçika min da min, yildizê da min, du yildizê re. Ez bi Hisên û bi Halkî bûm, hûn jî wek zarokê min in û zilamê min çû eskeriyê. Çû eskeriyê îca wê çaxê du sal û nîv eskerî bû. Du sal û nîva ez mam, lawkê min jî Xwedê lawkê min jî da min, Hisên jî da min, bû du zarokê min. Îca yarebî ê de gund e. Tiştik lê tune ye. Ka em ê çi bikin, em ê xwe bi çi xwedî bikin, em ê çilo bikin. Rabû me rezê xwe, min rezê xwe çinî, rezê xwe min çinî, min tiriyê wî eciqand, min kir dims, çar ritil dims jî hat. Me ew dimsê xwe îca me firot, min da bi pembo. Ew pembê xwe îca min rist bi dolabê wî çaxî dolab hebû. Me bi dolabê rist me ew pembo me list û min kir du cila. Me her du cilê xwe şand min ya xetê wî çaxê sûrî vekirî bû. Rê mê tune bû, serbest bû. Me her du cilê xwe şandin heqê wan min ji xwe pê çêleke kirî. Heqê wan her du cila. Min pê çêleke kirî, çêleka me zaş, min golik anî jêr pir bû. Min got îca ez ê ji xwe re bifiroşim bidim bi bizina. Wî çaxê me jî çû eskeriyê îca ez tenê mam ka ez ê xwe bi çi bi xwedî bikim. Rabû min ji xwe re çar pênc bizin me vehewandin. Îca keşkê wê çaxê sor bûn, sipî bûn, reş bûn mero digot xwedo mero ji xwe re wan bide. Ah guhanê wan wilo bû. Min çar bizin ji xwe re anî min bizinê xwe bi xwedî kir ji bizinê min bûn 12 heb ji çara bûn 12 heb. Îca mala xezûrê min çavê wan bar nebû. Got tu pezê xwe dibi navê xelkê, xelkê got la got wê bihewînin nar, got hûn wê nehewînin mecbûrî ji xwe re ku bi wê her. Rabû min keşkê xwe firotin. Min firotin min car ji xwe re da çêlekekê. Ew çêleka min car ji cê ve ket şeş heft dewarê min çêbûn. Îca gund bû av tune bû. Ya Rebî îca dê çilo bikim. Min ew dewarê xwe jî min şandin mala bavê xwe. Min şand Silîlê min got ava min tune yî bela li ba we bi. Rabû li ba wan ma heya nîkek zilamê min ji eskeriyê hat. Ji eskeriyê hat îca firotin. Golkê min, çêlekê min giş firotin. Tiştik nehişt. Nehişt rabû gowlemê mala xwe bim Qiziltepe. Me îca xaniyê xwe ben firot û em hatin Qiziltepe. Em hatin Qiziltepe gozelê min kir mektebê ev a min re. Û mala min ê Mislim min kir mektebê û Zekeriya min kir mektebê. Min tev dikirin mektebê. Min kirin mektebê Mislim bi dû diçû. Me got law kar ji te nayê tu nisax î tu bi dû mektebê diher. Ev kê di ji xwe re îlk xwendin û xelas kirin ew nema çû û Mislimê me bi dû diçû. Bi dû diçû 15 sala me wî bi xwendkirin da. 15 sala. Û îcar li Mêrdîn dixwend. Me jêr qurmik dibirin, me hejik dibirin, me xwarin dibir, me cil û col dibirin. Me digot hema bela mihtacî kesî nebe û me çik jî jêr kirê kiribû. Û me xanî jî yek kirê kiribû, di heta jî dirûnişt. Me digot bela kem nebe. Û wilo wilo heya Mislimê me xitim kir, xelas kir, oxira wî a Elî û a Muhemed bi, çiqas ewlayê Xwedê ji wan bi rêber û bi rêzan bi. Hevalê me kesî ji min re negot. Kesê ji min negot çûyî rehmetê. Heyanîkê du sal, du salê wî qegiya. Piştî du sala zarok bi hevalê min bihîstibûn ji min re digotin ha. Got zaroka gotibû hûn ji giya xwe ji giya min re nebêjin çûyî rehmetê. Piştî du sala min dî xwa min î mezin hat û xwa min î biçûk hat û zarokê min jî hatin. Hatin wilo go yadê min dî a min î biçûk go yadê min go hê go xaniyê we xera bûye em ê xera bikin ma em li kîjan alî ave bikin. Min jî min got xaniyê çi la? Got xaniyê te got xera bûye em ê ava bikin. Min got li min re benê la ez ê niv dibêm û zê li bavê we binerim. Got pênc sal ez kirim hepsê. Ma ez ê çilo bêm we çi wî binerim. Hema xanî çê nekin û dev jê bigerim. Min dî xwe min ji wê de got xakê got Sofî çûyî rehmetê. Min jî min got wî li min re benê. Çûyî rehmetê çilo ketî? Got berê wile. Min got bi Xwedê tu derewa dike. Min got me rokê hebik nexwariye, şirûbik nexwariye, textorik nege. Ma çi pê hat ku berê wila miriye. Rabû cem dî zarokê min ji nav digiriyan got wele yadê got got heşt mehî e got heşt mehî çûyî rehmetê. Û ca hatim ca zarok li min ve hewyan got yadê wile me bihîstibû me ji te re nedigot.